هێژا و خۆش بوو لێ ئەمێ هەرنە پایتەخت نەها لە پایتەخت فوارە پرتوکان دەست پێکرد و چێگانامە هەروەها چێکەرامە هەنیفە ئیسلامەز بەتەر ببۆرە زەوجی پاشناوێ پچێک من تەولیە کرد ژمێرە چوو ناو پرتوکا گەریا هینێکشی ئەم زیهنێ خۆ تێر بکەین کابلە هەنیفە ژمێرە نوچیاک و ئامادەگریە بینە سەرێکران پرتوکên cûr piçûr ji bo ciwanan ji bo zarok û mesinan herkes dikare li vê fuarê li gorî dilê xwe kitêban peyda bike. Ji ber pandemiyê piştî 2 salan şazdemîn fuara pirtûkan li Kongrezyuma Anqerê hat vekirin. Fuar li benda heskiriyê xwe pirtûkan e. Sêsedî zêdetir weşanxane tevlî fuarê bû. Di fuarê de weşanxaneya Kurdîn û bihar jî bi pirtûkên xwe stand vekir. Xebatkarên û biharê behsa rewşa pirtûkên Kurdî kir û li ser girîngiya zimanê Kurdî sekinê. Rewşa pirtûkê Kurdî çawan e gelo? Yani vî pêvajoya handa ne xirab e. Belkî firotan zêde baş nebe di fuara da. Lê aliyê dijîtalê de gelek pêş de diçe û divan pêvajoya de pirtûkî Kurdî xwenekarê Kurdî jî zêde dibin. Kurd gelekin yani divê Kurd zimanê xwe bixwînin bu ziman tenê axaftin têrê nake dibê xwendin jî hebe dibê Kurd werin kitêb hatine bajarê wan bikirin yani xwedî derîn xwedî derketin jî ne dibê yani bo xwe dibê bo xwe pêş de bibin bo zimanê xwe pêş de bibin bo milletê xwe dibê yani werin. Nivîskarên ku beşdarê fuarê bûn kitêbên xwe îmzekirin. Sözlükê meşhureyî lavkê meşhureyî duyên mana helbestê dizikê şair dayî. Dizikê şair dayî manê yani işî mevda çi heyse ew dertê derba. Ji mezinan heta zarokan gelek kes tên fuarê. Fuar gelkî xweş e. Yani gelkî me hes kir û curê pirtûkan jî gelek zêde ne û pirtûkên gelkî bêhempa hene li nûbiharê. Wekî can pirtûk sende? Yani ê ku di navbera pirtûkên Kurdî de Dostoyevskî suç û ceza wergerandin Kurdî hewaz dixwazim bistînim û yek jê jî eva xanî Adnan Firat Bayar xebata wî li ser nîqaşên derbarê netewî û li ser xanî çîkiriye nivîsandiye ve beyaz dixwazim bistînim û yek jê jî suç û ceza heye a Dostoyevskî. Fuar güzel. Değişik değişik kitap yerleri var. Güzel bir yer. Birçok kitap aldım. Mutlu Prens. Mepep. Mane. Sen çok sporcuları mı seviyorsun? Evet, sporcuları seviyorum ve aynı anda bir satranç sporcusuyum. Aldım, bir tane kitap aldım. Hangisini aldın? Çalınan taşı aldım. Fuara pirtûkan heta